Dem baş bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan xweşhal û bextewerên di xelekeka niya bernamê gund û jiyan da careka tir geşnev hevdu be. Evroke em li gundê Baqismê ne lê devera Zêbariyan. Spêdeyeka zû ye xelk mijîlî karê xwe diken û cotyar diçî cotyariya xwe ketin û gavan diçî di gavaniya xwe ketin. Hevra dîmenên gundî pêşkêşî bîneriya hewên hêja û xweşî bikin û geryaneke di nava gundî de bikin. Lê lê gulê lê lê gulê lê lê gulê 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 Wele bejim lindê gerden kêlê wenî diqê Axlo dim kamilê Gulê Bila rojê sê cara wezê me xilmetkarê bejna bilind û çavê direş û vilek dê mekê sor gulî hewar gundo aql û erdê tu lê De weyla gulê weyla gulê aql û dim kamilê. Bêje gulê min go helva gira Axlo heta gira gulê gulê Dêbla kula Helebê bikevîl her çar malê Loy mihacira gulê gulê Heke min ê sexmeratiya bejna bilind nebî du çavê direş û belek dê mekê sor gulî Şûla min çê eskeriya li deşta Xwedê quweta te Arif. Tu yê baş î Arif. Silamet î înşallah. Ev e tu çi dikî Arif nava vî gundî de? Ev e çi sindoq in? Çi kar e tu dikey? Xwedê ev e berrî ne. Belê. Gundê Boxespê berrî zûro kêm e. Belê. Me jî me jî fikir hebî ku berrî li vî gundayê biçînîn. Rewşa gundê me do ciwan bît. Belê. Û me ev sindoqê berhindê done ser do çêl û heywan û nexwin û mirîşik nexwin do mezin û do me min faydê bibînî. Belê. Ev berriya nû ke bêjin ev ê ser ketîn. Belê. Te ev sala ev çandîne ev berriye. Belê. Ev berriya nû ke bêjin tu aqarê hewa da nîne di nava vî gundî de. Xwedê zûr zûra kêm e. Deverên Mizîrî ya Doskiyayê te ne ku lêre zûra kêm e. Deverên berwar ya Doskiya Mizîriya bêjin barî gelek a hey û îhtîmala heye bêjin dema ku hûn va bariya biçîn hûn bi xwe îstîfadeyê jî bînî hem ji bo firotinê hem ji bo ev xwe jî. Belê. Belê. Te kengî dest bi çandina van bariya kiriye? Xwedê teqrîben heyveke heyveke hû. Yani ev bi mayê heyveke ser ketiye. Belê. Belê. Tu çi dibêjî heke xelkê gundî carekê xir xwe bikene yekî cehil hinda bariya bînin vî aqarî an bêjin van deşta biçînin baştir nabitin? Berê wlake mixtor encûmenê gundê Boqos bi rabin bi komek ku gencan û hindek beriya biçînin ser vo zîra dê zûr zûra camê bi gundê Boqos bê. Belê. Ev e çi cûre beriyeke we çandî? Berî, Belê. berî, beriyê çiyayî ne. Yê çi ye? Berî moska an beriya dîtir e? Beriya dîtir e. Beriya dîtir e. Belê. Belê. Yanî eger hing berî moska biçînin, beriya biçînin hem pazê hewe, hem ajalê hewe, hem bi xwe jî kenî di mifadar bin ji bo xwarina beriyê. Belê, belê. Çunkî Berî, berî wek mezin bî, hem em dê mifoyê lê bînî sîbero wê, ciwaniya wê û hem goreşê me jî, heywanatê me jî şêr bixwe, heywanat û çêl şêr bixwin. Belê. Arif, tu çi dibêjî dema ku hinde cara dema ku bijîn xelk çite seyranek yan çite sefrekê dibîn dê fêqiyekî digel xwe be tiştekî digel xwe dibetin hema di gilêşê xwe avê te an di tişta avê te erê. Na baş e bo mîsal wan berka yê wê fêqî hema bikene di axê re dê baştir bîtin. Berê wilo, berê wilo gelek gelek a baş e. Pêtivî ye gencê me, xelkê me vê kareyê biket rastî. Belê ema çi gava berkek dest mirivî ketiyê dar û barekî bîtin, mirov kete di axê re ev e nûke barî te yê çandîn. Heger ev bariye bêjin bilind bibin, şîn bibin. Xwedê Teala bêrîtin yanî di ciwaniyekê ixtevî gundê Hêweşsan bû sîbera wê jî dibe ew baştir bîtin. Belê belê gelek gelek û ciwana rastî min gelek hêv bergê têt. Belê ev hizre Arif li dev te peyda bû yan jî bêjîn hema te bi xwe viya tu vî karî bikey. Xwedê ev hizre rastî min gelek hêv berya têt. Min jî dest hovê tê ku ez hindek berya li vê re biçînim hew ciwaniya gundî hew rewşa gundî do ciwan bît. Belê. Te li vê re bi tenê çandî nan bijîn te li hinde cihên dîtir jî çandî ne? Xwedê min li vê re çandi min bere jî hîşto biçînim. Bele. Bele. Bele em daxwaza serkeftinê bo te dixwazin Arif û umêdewarîn gencên wekî te di nava vî gundî de yanî her hebin da ku bêjin evî gundî ava dan bikin dîmenên canê di nava vî gundî de. Gelek memnûn bira rehmildayî babê te xwedê ji te razî be. Gelek spas Arif. Gula delal dîto hewar gundo axlo nav dawetê. Wala keçê dînê min got tekezî bisik berdan aqlo li ser tê hêlekê gulê. Heke min ê sexmeratiya bejna bilind nebî dû çavê reş û bilek dê mekê sor bigulîm. Şûla min çi eskeriya li deşta Mûşê lol bin xiyebetê De weyla gulê weyla gulê ax lo dêm kamilê. Wela gulê gulê lay gula haviyê gulê gulê Wela rojê sê cara wezê me xilmetkarê bejna bilin Axtî ta zêra lol ser eniyê gulê. Welatê Xwedê quwetê. Eva tu şikî vetê xalet. Xwedê ez û çaw qorî gêjo jî bî û kî zirûkaw kevla pîraw ştê hû. Bele. Çi giyayek li van çiya şîn dibîtin? Xwedê hemî gol çên me şîn bes ev sal em neyêrîn biçîn. Bele. Bo çi neyêrên biçin? Xwedê pa teyoro tirkî em neyêrîn rizqê feqîrî birî feqîr xwe çû koriyê çû çûrînê çû lîş û çiştî nam xwe difirotin bi eylê xwe da mesref dikirin. Ev sala ew jî dest alemê bir. Belê, çiyayên Kurdistanê xêr û bereket ya di nav de heye. Ero xêr û bereket heye. Wextê dibîte bihar hemî giya şîn dibîtin. Hemî giya şîn bît, xweş e, wezê mirivî xweştir bît, gewlê mirivî xweştir bît. Bes pa ev sala riskê alemê hate birîn. Belê. Bara pitir em bêjin ku ew ku hin çine giyayê bara pitir hin çi giya gel xwe tînin? Xwedê axlebet Çûyê me korî pitir û çûrî û lîş. Karî çî çike an kariya dîtire? Ne, karî kele. Karî kele. A. Bele ew karî nûke şîn bîye serketî. Şîn bî bes ev sala boran qewî newatîne xûş xûş tê nebî alem jî neçûye ev sala neyêrî çî tê. Bele. Îla yek dizî ve biçî tê ne ku pisey tere jê dono û hikûmet û rêkê do we nakin. Bele yanî rêk li gundiya nahête adam çine van çûl û çiya ji Ne ber xwe tê. tara û. Xwe em çine pişe çû xwe î tozê werkin heta çî. Bele. Xalat wekî dir bijîn van çûla bijîn kengir, qurat hene li vêre. Xwedê tey qurod û kengir bes ev sala bihar newekî. Bele. Nûke te çi giyayek gel xwî naye? Xwedê bes giyayê ji hojî ew kî zirûk ew. Bele. Em çê sekinî ka te çi giyayek gel xwî naye? Ev kî zirûk e. Ev kî zirûk e. Bele. Bele. Evaş em bêjne vê xelendûr. Xelendûr. Bêjne evêş xelendûr dixwin. Bele. Nêrkoyê evaş giyayê ji hojî ew. Bele. Eve giyayê jojî ye. Eve giyayê jojî ye. Bele. Ev giyayê nûke bînerên hêja ku wekî me gotî çiyayên Kurdistanê. Ev kevla pîr e. Bele. Çiyayên Kurdistanê wekî me gotî bînerên hêja ku xêr û bereket ya di nav de hey. Berhindê ku dema bîte werzê biharê xelkê gunda xir ameten yanî bijin çi nez van çû li çiya ve giya tînîtin. Eve giyayê jajî ye. Bît gelek bîner nezan ku Ka ev giya bo çi tê te bikarînin. Hecî Haşim ve evî wisa jî dixwin biskitîkê têne an ne? Bele ev e giyayê jajî ye. Evê dîtir jî. Kevlepîr e ku kevlepîr bo îpraxa tête bikar înan Belê. û bistîkê wê jî tixûn bi tarî. Eva wê tir jî kîzirk e ku hem mirov tirş kes jî ku herîsan hem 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 zer kes jî. Belê. Heciya wekî tir bijin ji bilî van giya çi giyayekî tir vêre şîn dibîtin? Xwedê kengire û Hinek bijnê sêbiskê û korî çîçka û. Korî çîçka. Belê hin dirêj li vî çiyayê şîn bîtin heciya. Hin dirêj? Hin dirêj belê. Xwedê bor neke. Li vî çiyayê şîn nabîtin. Û li rexê hewa naxwe jî li bez deverên berwarî ya berê garê ewî giyayê bi kar tînin. Yanî wekî zarzawatekî di ser firavînî bi ser şîvê bi kar tînîtin. Nav Xwedê qewî naxwe lêre. Belê. Heciya hin vî giyayê çi lê dike? Wextên tînna malê. Xwedê em tînin ewe ewe gojoj je dê hûr kem dê zer kem û dê kema zaf û helgirim bû heta heynê jojî. Heta heynê jojî. Ewe ji kîzrûke dê rovin hûr kem û zer kem û şîve kem û dê kema min cemî dê. Belê. Wekî tir hin jinên gundî bi çi ve dimijîlin, hin xwe bi çi kar ve mijîl dikin? Xwedê em hemî şûzinkê di gundî em hemî şûlo dikin. Belê. Mirîşke, çîçkin, Çêla, gûla, çîna û qorî şûlê gel zalamo şûlo zalamo dikin hemî şûlo dikin. Belê gundê hewe jî gelekî xweş e. Yanî mil bi milê zalaman kar dikin. Gundê me gelekî xweş e. Belê. Pas çêl bijîn nava vî gundî de hene? Çêlê tay, pazê tay, hemî ştê tay. Belê. Wekî tir dotina wa çawa ye ya bi zehmet a bi sanahî ye? Xwedê ew gewil hebî sanahî ye, ew gewil jî ne bi zehmet e. Belê. Belê. Bîra te çi tê dema ku tu ya biçî kîşta bijin ya genç nava vî gundî de te çi bîr hatine re nava vî gundî de ev gunde yê kevn e yê nî ye? Gundê kevn em dîsa bo bû bo pîrên me ye. Belê. Ay ev gunde hendî min bîre heye hey. Belê. O. Û tifaqî gundê me û me ji şûra tê da kir me poleyo kire me zibareyo kire me xûşê dîte me nexûşê dîte me revî em ê tokev gundî da. Hin ku ku jin dikevin de dema ku hûn çûne çiya ya zalam tu hatine berî ku ewe îvarî. Na wala. Yanî em wan tu hatine malê dixwe. Na tu hatine malê dixwe. Belê. Heca balavê te wel kî vebûn, gundê hewe gelekê bêjin yê mezin e. Balavên me şîvek vê nivîske ve hengê salê me li wî rê dikirin. Belê. Konî ji hebîn konî li gundî de çin mencelkê dixwe em sê çarek de rêz danê êkê rexekê mencelka xwe de kelo xwe keyn û cilkê dixwe şûn serê dixwe şûn tu hatine. Belê. Belê ew dema bêjin ku we balavê dixwe li wêrê dikirin çi xweşiyek dev hewe hebû. Xwedê xweşî hebî. Jinkê di gundîn keyn pê kom dibûn. Tofik bûy xweş bîn da rîne rexê êk ve da da tin rîne betaqek yan da riçine se erd nav giyakî da em xilê kom bîn û kenîne hekê li xonê xwe ve. Belê. Îla Xwedê neke nexweşek bît, toziyek bît, keyfek bîn ev kes nişte lolî kesê. Belê. Te bi xwe çi bîr hatin hene dema ku tu wa cihêl tu diçûye vî çiyayê ev çiyayê wisa yê mezin. Navê vî çiyayê çi ye heciya carê? Wila ewe her bijnê gêr bes ewe çiyayê xêrê ye. Ewe her çiyayê xêr e. Ji ber ku bijî xêr û bereket ya lê heye. Çiyayê xêrê wila em ê çemo, çek, zono, yê çaygiyo, yê çûne hemî tiştî wêrê. Belê ew dema ku tu çûyî we jinka deman pêk ve çûne wêrê we çi gel xwe dibir, firavînê te we çi bûn? Xwedê nan bî eke yekî çeko min re ebêyekî hebe ên yekî dixwin nanekî reş bi çeko şekirî hovê hîna bi çeko tehînê tê deyn û doçî. Belê. Heca gelek ji xelkên nûke bijin, welatiyên nûke giyay naxwin. Bes xelkê gunda xurt xwin. Elam dixwin gunda. Yê saxlem e. Erê saxlem e. Em mastê emelî naxwin, em hêlkêt emelî naxwin, em jojê emelî naxwin, em xwe çi dikin destê dixwin. Belê tiştê hewe xirê xwe malî ye ya bi xwe bi xwe ye. Erê bi xwe de. Ez tu cara jojî nakirim. Em mastê jî nakirin, em xwe çê dikin. Heke xwe me kirî em xwe çê dikin. Baş e, heger em ev rûke bû şîvê mêvanê te bûn. Dê me çi giyayekî kurdewarî çêkir? Te çi bê wî giyê bi te çêkim. Belê çi giyayê xweş e bara pitir ku tu hez jê bikey. Bes gewil e. Belê. Xemî min ew keyfî giyoy bê te keyfê ney. Belê tu hez çi giyayekî dikey, çi xwarinekî dikey? Hemî giyoy em dixwîn bes pirtir birinca bi lîş. Birinca bi lîş. Belê. Erê wilo. Bes birinca bi lîş. Lîş û birinca bi korî û birinca. Soryaz û. Soryaz û birinca em tol gêj dikeyne ber birincê. Yanî hin tolkê jî dikene ber birince. Em tol gêj dikeyne ber birince. Belê ev edetê hewe ku bijin tolkê dikene ber birincê bes zêbarî we diken yan jî kemî qewmiyet we diken. Xwedê can em dike zêbarî. Me bi xwe min bi xwe wextê mal çê dikem Xwedê heciya. Min nedîtiye yanî tolkê dikene ber birincê bes belgê tolkê dikene îprax. Dikene îprax a bene wila em dikene po xûştirekî korî birincê ye. Hela ko xûş. Belê heciya em dixwaza serkeftinê bo te dixwazîn û Xwedê Teala jinên wekî te bihêlî di nava vî gundî de. Xwedê ji te razî be. Welê bizê berê xwe dikemê Îsmaîl bigê minê dilal Swara canî kabozem Tifing û rextê elemanê Lo li ber bejnê têm Wele wez û Îsmaîl begê dilal Kolanê direzam Loy pêk ve hatîm. Wele derdê eşqê evîniyê hêdî hêdî. Lo em axaftî. Were bejna Ismaîl Begê min ê delal hinda ciwan û şilik û tenik û. Hat nava gundê Baqispê lê devera Zêbariya ku bêjin vê bi vê bilandahiya wisa xweş wersan vê keskatiyê di nava van karka de me çav bi şivanê gundî Mam Sidqî ket ku bêjin ê jî xelkê gundî û heysan ku hatiye ber karka. Mam Xwedê quweta te. Serozê bê. Xêra te li ser çavan. Gelek spas te. Mam tê bi silametî înşallah. Elhemdulillah. Gelek memnûn bûm got. Belê. Xêra te li Tu ser çavan. gelek spas te. Tu weko bêjin xelkê gundî weko şivanê gundî di vî dayîn de ku hûn hatine ber kar ku ev karke bêjin yê ev sale ne yê di kengî ne ev karke. Berî heyv û nîve du heyve yê dizanîn. Xweşiya gund jî heywan e, karkin. Mele. Wekî çêla me yê hey, heywan me yê hey. Mele. Bihar e jî elhemdulillah. Mele. Xweş e înşallah gundo jî jiyana gundo ya hû ye. Bele. Hin ku ku şivan bêjin û xelkê gundî barabtir bêjin berhemê hewer ser bêjin dexl û daniye ser taş û tewaliye nava vî gundî de bêjin dema ku hink pazê xwe dibînan hin derametê xwe dibînin çi xweşiyekê hin bînin nava vî gundî de. Bele elhemdulillah wellahî baş e şukir bi Xwedê. Me heywanê hey xudan dikeyn. Eve berhemê we kar kin. Mele eve et ev sala ne. Belê et ev sala ne. Mele. Dê ne xudan kirin înşallah hende du heyvê dî gele sê dî dê hêne firûnê. Mele. Eve di dankê do hêşta yê şîrîn e. Eve hêşta eve hêşta şîrî dixwin yê kiçike ne. Bele wekî tir bêjin ji bilî bêjin pazî çi tiştekî dîtir çi ajalekî dî nava vî gundî de heye. Xwedê Heywanê spî hey. Mele. Yê reşê hey û çêlêt hey. Mele. Û çem jî me ye hey û dexlodan jî me ye hey. Bele. Bele. Mam Sidqî bijin aqarê hewe ji kî ve dest pê dike, ji kî ve bi dimayîk têtin? Xwedê aqarê me yê baş e, yê berfireh e înşela. Vê rojhelata me gundê Xêlaft e. Bele. Heta ew gundê henê. Bele. Vê re jî rojava bîte Xazir. Bele. Rexê xarê ve jî gundê bajêre ye, ew jî yê mewcûd e. Bele. Bele. Evan karka bijin hink boribîte têlin an jî bi xwe bi xwe bi xwe têlin? Xwedê em xwedan dikin heke Xwedê hez ket bo firûnê ne rastî. Eva bo firûnê ne. Bele. Bele. Nuke bêjin ev karkê hosayê can. Eva buhay. Yê dimê dê hêl neve dike nef nav heywanan. Boçî bêjin boçî Yê do zêde bibin înşallah. Bele bele wekî îtir bêjin pazê gundî gelek e kêm e. Xwedê erê wela gelek e. Teqrîben teqrîben heta 2000 heywan heye 2000. Bele bele ev paza bora bi te bêjin xirê spî ye yan jî kê reş e. Xwedê têk hele. Reşê hey spî jî hey nîve bi nîve a. Bele jîn û jiyana vî gundî mam li ser çi ye bara pitir? Xwedê para pitirê teqrîben nîvek meaş xwarin nîvek. Nîvek meaş xwarin. Nîva dî jî mesela heywan e û çêl e û dexlodan e û şûla çem ye. Bele. Ew tişt me hey hijîrê te hey hinarê te hey ew tiştê xwe. Bele gundê hewa maşallah gelekê xweş e yê Bêjin niyê belave ye, gundeke aqarê hey. Mirov şed yanî heywanê lê biçerînî tin. Bele. Wekî tir muxtar efan bêjin Mam Sidqî tu wekû şivan di nava vî gundî de. Ev gunde te gotî bara pitir jîn û jiyana wan a sermûç e. Tu nabînî heko xelkê gundî yanî herêkî hinda pasa bidin bara pitir yanî jiyan dê xweştir lê hêtin. Berhemê mirovî dê zêdetir lê hêtin. Bele wala ekîd weye. Bele. Ekîd. Jiyana gund bi girêdaya heywan e, mala te ve. Belê. Ser zîraet e, ah. Mam Sidqî wekî tir bêjin av nava vî gundî de heye? Xwedê av xazirê nêzîk e xazir. Belê. Û kanî jê te kanî belê kanî di qedîmê te hey. Belê. Belê. Û hin vî pazî dibene kî re av den yanî avê tewelkî vene. Xwedê. Mexelê tewelkî vene yê pazî. Exleb ya wan ser rîbar e. Ser rîbarî. Belê kene rexê rojavayê belê. Belê. Belê Mam Sidqî em gelek spasiya te dikin. Tu berdewamiyê bi karê xwe bike me tu mandî jî kî. Na na gelek xêra te ser çavê biray. Gelek spas bi te Gelek memnûn bo qenatê Engû jî. Gelek spas bi te. Tibilka xwe şadê abirê ke serdar û bendewarê bejna te meşhûr ra min deyde. Tew bira tew. Ho ho. Ey ho. Min nedîtibû çi rîba rîbarê xazir û gomira boştêr. Min nedîtibû çi rîba rîbarê xazir û gomira boştêr. Çi ruha ruhana Amêdika qupan geştêr. Çi kiçik ji kiçkit akreya cantêr. Çi ramûsa ramûsa nesirê rikê keleş gewra min tamtir. Heyde rave ke serdar û bendewarê bejna te meşhûr ra min deyde yey. Belê mam nûke tu dê ders û ka bêjin ya mîrî çêkey. Belê eke Xwedê hez ket înşallah. Belê. Belê. Eve çi ye û hûn çi dibêjine ahevê? Mam eve eve gîfke. Gîfek. Eve jî em bînê kilav. Eve jî em cem zêbarî dibêjinê cemedanî. Rexê wê dogê û wê qamê dibêjin dersok. Dersok. Eh. Mele. Ew dibînê bînê dersok em bînê cemedanî. Cemedanî. Çünke her êkî Luxetê xwe min e. Bele. Mam zêbarî ametin zêbarî bêjin heger bêjin dersûka xwe girê bidin heger bêjin ev gîfke pêve nebitin tama zêbariya jê nayê te. Nexêr ev belê. Bele. Bo ramana vê çi ye yanî ev gîfke ji kî ve hatiye? Mam ev gîfke zemanê we yê berê. Bele. Şerek hate kirin ji menteqê ew şer. Gelekî giran bî. Ne tote standin, ew cephe ne tote standin. Wextê îngilîzî bî mam. Got em eşîreteke may em dî bên eşîretê wê eşîretê ceribînî ka ew eşîretê çi ketin. Kurdî stînît an ne mam. Têgeştê. Bêjin zêbarî hatin çûn ew cephe stand. Ew reîsê hingî yê evê wan wekî dibêjin generalê tu. Generalê tu gote em dê hediyekî deyne vê eşîretê de ev hediye çi coro berze nebî. Tarîxa xwe de bimînî. Îna robî ev mêraniye kir ev gîvke da me. Yanî ev gîvke raman e. Ev gîvke ya me biya tarîx. Wekî bijîn hediyekê dayê. Ev hediye. Weva bo arim bo we zêbariya xirek a. Biya remzek. Belê wek remzek ku hûn kemî bi kar bînin. Me vê gavê cîlekey hatiye gorînî û hatiye wergeran mam. Nexwe me cêbariya heker şelû şepik berda nebûna, bênî peşmergî, bênî şelû şepik. Ew ê şelû şepik berda nebûna û ew ê du ders û jî girê nedibûna, ev gîvke jî bi serî ve nebû, ew tam û zêbariyetê lê nedikir. Belê. Ew bi zêbarî hesêb nedikir. Belê. Belko vê gavê jî wexteke hatiye gorîn cîleke û ew gencên me tu dibînî hemî yê bedil bî. Wexteke zurufeke yê wî hatiye. Belê. Mam ev kulave bijin ku ev ê ev gîfke pê ve yê spî ye li deverên Badînan bijin taybet bijin nav Berwariya, nav Doskiya an xelkê parêzgeha Duhokê ev kulave yê reş e. Giringiya vê spiyatiyê çi ye bo zêbariya? Mam ev e her êkê edet û teqalîdê xwe Belê. heye. Her êk û edetê to ne, edet û teqalîdê to ne. Yanî vê gavê me yê Tihingû meselen menteqa Duhokê. Belê. Evan potkawa ya reş e. Belê. Potkawa reş e. Evê soran ya jî menteqa soran ewa jî xirn nuqteyekê Wekî de nuqta ne, reş û belê. sor û zer û filan û bêvan û ew in. Belê. Têgeştî mam? Belê. Wê cayê eve xir edet e. Bijin du dersûka jî pêk ve girê didin. Belê a me her du dersûk bîn bes bo vê govê yo wî hatî hene xwe erê wala her du dersûk bîn me her teqrîben e. Cil û bergên zêbariya bi taybet dema ku mirov çite di nava zêbariya de an çî seredana gundê zêbariya diketin tamek lê diyar dibîtin ku xelkek hez her hez ketin li dîwana wana bîtin. Cil û bergê di wana yê di kurdewarî cil û bergê resenê zêbariya bergîz e yan jî xak e? Wala şel û şepkin. Şel û şepkin. Erê wala. Belê. Me nikmel her car wextê bo bêt me da mom. Belê. Yanî eyb bî ku xwe kir bono ber. Belê. Çunkî her yekî edetê we bê ev e xak yê gurana û soranî we. Belê. Ev kurte ku şel we. Belê. Menteqa dî jî ya ya meselen rexê Duhokê û Belê. Ew li wê rê bara pitir bijin xaka dikene kiteka kêm mirovê dana emir bergîza dikene. Ne mam. Bilekis ez min axivina te birî bişekir. Belê. Ewa li wextê babêt me de Wan jî şer û şepik hebû. Belê, hewa jî her şer û şepik hebû, bes nûke bijin yê di bedil bin bara Bes yê di bedil bin vê gavê wexteke yê hûlê hatiye wextê me ev ez. Eva siviktir in, eva erzontir in. Şal û şevkê dehkê law bî 20 wereqo, 25 wereqo. Bele. Yani Bele ev îsraf e bele nobê. ev qumaşê bêjin wan cilkên berhewe heyê vêre bi xwe bi xwe ye yan jî ji derve têtin. Na na dê em neşûn çêkin kes niye çêkin. Bele. Turko çêdikin û fela çêdikin yê. Evet. Falê dikevin çêdikin bara bitir. Nuka vê govê çêdikin. Bele. Zaxo rexê Zaxo ew evet wê mentaqê ser hudûd e. Bele. Ew felê me ew çêdikin evet Iraqê. Bele. Çend keyfa we têtin dema ku hûn bînin di nava şehiyanekê de ku cehilên gundî bijin cil û bergê kurdî diketê yanî resenatiya kurdî diyar kete ve di nav de. Bele erê çawa erê walla. Hemî kes nizanin bijin va şaşka girê bide. Gelek car dibînin dawetek dibîşe te mam kare bo min kula evê min çêke. Wekî mîrî mîrî gote te kare bo min kula kula min çêke. Em rast bêjê gelek cara me wekî dibêjin sefre hebîn, dewat hebîn, eyda tiştê tu minasibeta. Mesela cihê çûbana sefra Wekî va genco çûbûne sefrê hez dersûkê dikir û cilkê kurdî dikir tu bêjnê koman bû me girê de. Belê. Bo taban cilkê kurdî rasta nebû. Heycûn. Belê. Dawetên berê yên vî gundî çawa bûn mam? Cil û bergê kurdî ta te bi karî nan? Xwedê mam dawetên me heca gelek xweş bîn. Belê. Dawetên me heca xweş bîn û nexweşî bîn. Belê. Bo nexweş bîn mesrefeka mezin hebî. Belê. Mesrefeka zêde hebî ne wekî vê gavê bî. Wextê ku do êk de jinê nît wextê me de Mele. Tu vê çend mirovê xwe xir gazî kiribûnî. Ev destpêka wê ye. Do mirovê umûmî pîroz bî. Mele. Ew nûke bêjin temam bû, dirist bû. Toza bî eşîre bira. Ew bû mîrekê dirist nûke. Toza bî mîr belê. Mele. Toza bî mîrê kedê. Mele. Belê. Îca wextê ku me heca cihêlekî jin îno bo zewcî bo ew dirabin mal baba yanî babê zavay babê zavay bî ba ba bira ba yanî ew ê berpirsê malê ew dirabîtin çend mirovê dixwe çend mirovê dixwe û ew ê der û cîranê dixwe ewa xira da teblîx ket her êkê qemîsekî dabû ber. Belê. Wî te te meselen mirovê te zor in, 500 in, hezar in, tu vê te hezar qemîs birbûna. Belê. Yani ev edetê vî gundî tu wisa bûne. Te diyê te nevê te vê qemîs hebir ba. Qemîs tu vê te îl Belê. Yê temî zêbariyan bes yê vî gundî tenê. Na ma evê zêbarî am bî. Belê. Xirab zêbarî me vî gundî û zêbarî hemî am. Belê. Qemîs tu vê bû bir ba, qemîsek tu vê bir ba. Piştî wextê ku em bêjin hat bûna destê zavayî an hat bûna serê vîkê, Diviya carek ku dî mala bavê zavayê xwînî bi serê wî wer dikir, diviya xelat dabûne vê. Belê. Carek wî vê xelat dabûne vê. Xelat dabûne vê. Çi xelatê heca çawa bî? Ma di xalekê mesela lîvkekê evê ku xwe pê şûn, sabînekê, qûtiyekê, filanekê, bêvanekê evan da Da dene wan ew ê hatiye ser keyfxweşiya wan. Ew ê hatiye ser mesela. Anî wekî hediyek daye. Nûke vê gavê mesela dê hatiye ser dewata keyfxweşiya kurê min. Têviya min ev kare bo hingo kiribû. Heger min nedabû da da tu sil bî. Belê. Mam dawatê te hewe li kî ve bû? Min dawatê xwe li kî ve dikirin? Dawatê me her gundî de. Her gundî de belê. Cihek hebû ku we dawatê xwe dibirine wêre? Xwedê teqrîben yê me çi qae û ma qae û ew nebî. Nûka daweta kurmamekê min vêre dabî sê şev û sê roj e vê hewşê do me kir dawet. Mele. Kurmamekê min ha ji vê hewşa me sê şev û sê roj e dawet bî. Bele ew edet her maye bi ji nav zêbarê de li vî gundî sê şev û sê roj e an jî bes meha rojek? Na bi xwedê me na wela nemaye hema ya ya bi saet e. Bele. Zavayên vî gund zavayên vî gundî we dibirine kî ve we serê we li kî ve diçî? Bira me wextê ku wextê me de Mesela vê gavê tu xalê zavay an tu kurmamê wî an tu birayê wî yê tu yê cudayî da beîne mala te de hemamê bo germ ken û da bene wêrê taze da serûber serûberê zavay ken û û çend cihêlek jî da çine pêş ve ser keyfxweşî ew hindek sebeta miqama strana da bêjin û û da îne îne dîwanekê da. Wextê büyükê jî me büyük salon nebîn mam ka pêş bo salonê ne bi xwedê salon nebîn bes bêje hengî pîrejneka ya wekî dibêjin ya maqûl ya têgeştê ya zana ew hengî ew pîrejin dahêtin gel sê çar kiçekê piçekê serober evê ku şûlê eynebî dê jinka û ew vîca da büyükê xemlînin û da çêken da înin. Ew jî şevê meselen. Em ê ji vî gundî meselen bo gundekê diye dûr e. Me sêware ji nebîn deworo bî. Mele. Me ne o da çin ew serspîya me digot serspî. Mele. Me digot serspî û berbîk. O da wan bene da çine wî re şevê da li wî rê bin û û bes pê de jî da ew serspî rabî da karê xwe ket û karê bîka xwe ket û da birêkevin da hêne mal. Mîr em behsî bijin cilûbergên te bikin, resenatiya te bikin. Boçî hilbijartina van cilka te bi xwe peyda kir? Pişegiya Sixêrotinan got ke, Eve êkê li kertûyê me yê bo bo pîro ye. Ke şer û şeb kin. Peşmergîze û eveş wekî bêjî lewendî ne. Û taziya û seredana teqrîben dê holê ke dê tê alîn berra ke û dewataş dê şahiya dê ke hiçik nek tena hiçik şort ke nek jî dê lê do girê de ve semerê dixwe û şahî û dîlana. Belê. Ew bêjin resenatî ku bêjin ewel dev te diyar ji wana bêjin tizbîkên te, qema te, bêjin baz bêjin qilînê te, xelkeke ni çawa pêşwaziyê te dike dema ku bêjin tu biçiye di nava îcaxekê de an jî tu biçiye cihekî de an çawa pêşwaziyê te dike me biçekê behsî wana bike ka ew çi kel û per in digel te. Belê. Eva kê bijî xencer e, cara şîna deboncê debonca bî sîlahê cara xencer bîye şîna deboncê meselen xencer bîye. Eveş wekî bijî qelîn e şîna boskê cara. Bele. Tîtin dikire têre da da pelekê meselen dan ne ser dikêşa. Bele. Tîtin. Cara eve bîye. Eveş çoxk e. Bele. Ê kertûrî ye evel heywanê spî date çêkirin. Çogê bo bo pîrê me ye. Ez kêm ku bîr hatin kertûrê bo bo pîrê me ye ê resan e. Eveş lewendî ne û min soqî şêt heye bes min hazir nekirîne. Bele. Nexwe şêt heye. Bele mîr bû me bêjin behsê şevarokê di gundî bike, şevarokê di vî gundî çawa bûn dikevin da, we şevê di xwe çawa diborandin, hin kî vediriştine xarê, çi sehbet hatine gotin. Xwedê şevê em do rîna xwe do sekinî mesen do bînî filan kesek hate gundî yê bi sebre gelekê hate mala filan kesî em xir do çîne wêrê. Bele. Çûnîna xarê do ma besê cara ke sehbet o ke do osîranê keyn do şurê to keyn. Bele. Min axivnan ku biriya te mîr diga. Bele. Bernamê me yê her ca gelek xweş bîn. Bele yê şevaroka. Xwedê gelek xweş bîn. Da rûy nexwerê genc da hên da rûy nexwerê ji malekê vî ca gerbî ne digot ev e mala filan kes ye muxtar ew an mala filan kes ye ew hemî birê têk bîn. Bele. Tu televîzyon û înternet û filan û Facebook û eve nebîn. Bele. Pîviya fanosê bî û çirayê bî û ew bî da rûy nexwerê momê min. Da sehkenê em me gotê gustîlanê da key. Bele gustîlanê. A şeva bin birê da ken da bataniyekê da bisa serê xwe da. Xwe tu dibêjî. Ew sehbetê di berê gelek gelek xweş bûn. Ev yariyên kevin da hatine kirin hege bîra te yan bijî mîra bîra mîrî pê bihêtin çi yarî hatine kirin di nava vî gundî de. Xwedê me ez wî meztir im. Bele. Ez gelek ji wî meztir im. Bele. Bi qemî ew nezay bes ez wan sehbetê di hecayê di me di vêre de xira me ew dî dikir. Me digotê heca me çav şêrkanê dikir. Ez vê kaxan cîk nik eva henê sahebî da rûy nexwerê vica newêt ev ya me dikirin sehbeta me dikirin. Da kaxekê çêkin wekî hindek kelekûtkeka bera da vedey Me digotê biranê. Bele, biranê. Me biranê dikir. Bele, ev yariya nav zêbariya de gelek ya min şev û dikevin de. Şeqetopanê me dikir. Bele. Me şeqetopanê de darekî depekî de çêken û da êk de bilind ke da xwe havêjin da tê helde vîca da çêt. Carekê me kir darek destê hevalekê me derkev xwe bi êra min kir. Badînî dibêjinê ew xelkê bêjin deverên berwariyan dûz kir dibêjinê darko pilîtkanê. Darko pilîtkanê ya cuda bî mam. Bele. Ana ew ya cuda bû ew lebeka dî bû. Darko pilîtkanê ya cuda bî darko pilîtkanê da darekê da de nebin û da hû hela bêjin an da hû lê den da çîn. Qoronê me dikir qoro Bele qoronê. Ew me dikir. Ev Sehbet eger ez bêjim çêd bîtin dê bernameyê me pê dirêj bîtin ev e wan sehbetên me hece û ew. Remezanê te we çawa bûn mîr? Remezanê te kevin evê di bîra te pê têtin çawa bûn Remezanê te we di nava gundî de? Eger bîra te bibêt yan jî ya ma min bibêtin. Mam Remezanê me yê di vê gavê gelek xweştir in. Bele. Bêje bo mam. Remezanê me heca me çi kehreb nebî. Bele. Kehreb me nebî. Xwedê wekîle Rebbil Alemîn vê gavê nîmeteka mezin ya da me. Bele. Em ê pir bi nîmetê Rebbil Alemîn. Bele rast e. Em ê pir bi nîmeta da. Yanî ji vê kehrebê bigire, wan siplêta bigire, muberîda bigire û van tişta bigire. Me ve heca eve nebîn mum. Xwedê wekîl em mêvanek bû me hat ba TVya me firavîn a wekî camêrekî wekî te em got hat ba nav dîwanê de me firavînek bû çêkiriba TVya me dek başînik bû lê kiriba heta şiyaba firavîna xwe bixwend. Vê gavê heta tu dê firavînê heta bo te danê We çawa zanî ku bêjin wextê fitarê ye yan jî bêjin wextê kubarê ye yan jî wextê bêjin remezan e ku bêjin salekê bêjin hin wekû zêbarê xelkê akirê Rojî bibûn we Remezana xwe gir bişta Remezan ser we da nehat ba ew çi mesele ye? Ser mesela ya ew mîn te ve xêr û şer stoyê mela da dimînî ulemayê me da mela bît seyda. Wîca eger wan fitû pê da melayê me fitû pê da dibîne bab sobehî rabin Remezana ev şeve de rabin eve melayê me yê gunde dahête ser banekî bilind çi semae nebî dahête ser banekî li va erde pêş evdî keve Miqabilê gundê li ser yanî ku dengê wî geşt ba gunda. Bele. A vêca da hingî kebarê da ket. Bele. Wê heger cîranekî jî hay lê neba da gazî ê ku du ket miştemê ewdê gazî wî ket. Pey da bişte yekî ku sibayê Remezan e. Bele. Bele. Û di rojanên Remezanê da jinên vî gundî yanî bijin xwarin bire mizgeftê hin çûne mizgefta. Ew berdewam bî. Ew berdewam bî her sîh roja. Ew berdewam bî bawer bike. Me heta vê gavê jî elhemdulîlah heta vê gavê jî ya berdewam e heta vê gavê. Yanî ev edate hêşta ma di nava gund de. May vê ca her êkê dûv pêv çêbîna xwe dûv şiyanê dixwe mam. Vê ca yê heydê şerbetê bet yê heydê xurmê bet yê heydê qesbê bet yê heydê nîskê bet yê heydê sawko bet em bînê sawik hinek Hing bînê sawik em bînê kulûre. Dê wan vete bo. Ew ew şirnahiyê di berê bijin Remezanê de wet xwarin çi bûn bara pitir? Bara pitirê ma me gîz û mihîj bîn. Gîz û mihîj bîn bo fitarê. Û erê bo evê dê qesp û ev helew de ew nê. Parşîvê te wet çi bû? Hinek çi wext rabine parşîvê? Parşîvê me mam Xwedê paşîvên me ne wekî vê gavê. Ne wekî vê gavê. Xwedê paşîvên me heca û wekî gavê gelek ferq e. Gelek ferq e. Erê Xwedê. Ev ni'met e. Bele mam em gelek spasiya te dikin. Spasiya mîrî jî dikin û xweşhal bûm dîwana hewa her du ka jî. Gelek spas. Sîsina dibê te helalê. Sîsina dibe te helalê, helala dibe te beybînê. Serê min nebiriye sirê, binê min nebiriye seqemê. Belê dûyî nebû pêr bû, bi reka reşkan û hewêriya. Paxil şorê sîrçiya, xizêm zirê zêbariya. Fîsan zirê dakireya, şale reşê terkiya. Gerden kêlê amêdiya, nazik û nazdarê dihokiya. Xewxweşê xoşnaviya, dawa dikerê zaxoliya. Gereka dîlanê ser serê me bestiye, bê naqş qijê li me nayê, belgê di me jê kirî ke serdar û bendewarê bejna te me şoram deyde. Sêdê ferzet wê baş înşallah. Ser çava bi xêr û selamet xêr hatin ser çava. Gela spas bo te. Xêr û selamet. Me ev rûke seredana gundê hewe kir tiştên gelekên keleporî yê di nava gundê hewe de heyn. Em bizanin ku ev aqidê li pişt me diyar mêjûya wê kengî bûye û kengî hatiye dirustkirin û ji bo çi merem hatiye dirustkirin. Mesela bu aqide, ev aqide tenê niye. Bele. Aqide sike bêjne kûçik wek heca cit sêrbîn. Bele. Me minovê kûçikê donê û herwesa û cûkeke û eve mizgefteke jî li gundî de. Eve çar bira bîn mêjo vo aqida û vê cûkê vê mizgeftê gel kûçika vedigeriyê te ve sala 1280. Sala 1280. 1280 209 van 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 sala da. Eve çar bira bîn her çar bira bene bîn. Bele. Bene bîn û endazyarê zîrek bîn. Bele. Eva bira texmîn kir gotê em Me divêt em tiştekî bikin ku heta heta poş me bimînî. Da nebê nava her çar bira hinde zîrek û hinde şûr kirî û çê wa diyar e ne. Îna robîn birayekî ev kûçikê tenê çêkirin, birayekî dî cûkeke ve li êra çêkirî nefsî wa bi helanekî ve bire, birayekî dî jî ev aqide çêkir, êkî jî mizgeft çêkir. Ev aqide jî bo hindê çêkir bo meselen heca li vê sever rîbare heta pişt gundê me de me hindek dorê tey bîne bînê dorê hûriya. Mêje ev ev e heca bajêr bît gotê bajêr. Bele. Îca her ku demê ku li êre bajêr û ya dî alem ta te êre bîn û Qesta vê re dikir. Eh qesta vê re dikir bû çi heca bû germê û ew dî û îsrahetê an rêvîngek tê re rahat bû çi ba ta te vê re bêhna xwe da û ava wê jî havînê Geleka tazî ye ya sar e Belê. ya xweş e. Em şên bêjin dema ku karwanî jî di vê re rat hatin, Belê. yanî bêhna xwe lê vedan, ji Belê. bêjin xelkê gundî Belê. dema ku A, qesta a. çiyayê kirbaye, Belê. dihatine vê re. Ev e cihê bêhnvedana wan Cihê bû. bê hemû li hindî bîra min Belê. ku ez hindî li bîra min mane ez ê kiçike me ne hindê mezin e. Heco kerep hindo xweş nebî hemû li Belê. gundê me gel gava Remezanê bi dengê bangê nîvro daba nivêja cimat kirba nîvro ta ne sevî aqidî bêhna xwe veda li ber hînkatiyê ya hîn bî. Belê. Havînê geleka hîn e ya xweş e. Ta ne êre bêhna xwe vedan û rûjê xwe êre Belê. bire. Belê. Em bizanîn ku bêjin mêjûya gundê hewe, gundê hewe kengî hatiye dirustkirin, çend mal nava gundê hewe de hene? Belê, belê. Mêjûya gundê Baqispê vedigeriyê te ve bo sala 1920 ê. Belê. Sala 1920 ê, 1919 ê van sala de sê berebab bîn. Heca sergirkî bîn xêla pişt xêla eval wêre sê berebab bîn. Hecî Yûnis bî û Hecî Silêman û Feqo. Belê. Eva her sêk mirova wêrê av nema hişk bî qesa êre kir sê kanî di gundê Boquspê de bî nûke jî ew kanî mewcûd Belê. in. Navê wan kaniya çi ne? Navên wan kaniya êk em bênê kaniya jina, Belê. êk jî kaniya mêra, êk jî kaniya eşûkê ye. Belê. Boçî dibêjinê kaniya jina, kaniya Kaniya mêra, jina kaniya ya eşûkê? mêra ya cida bî. Jin ya jina bi cida bî, jina kelê Belê. xwe serd kirin û av bû birin û heca cilik wêrê şuştin Belê. Ya û mêra jî ka kelê cida bû. Ya mêra jî ya cida bî. Ya mêra û mizgeft nêzîk yek bîn. Heca gund ne hindê miş ama ew sê berebo bîn. Ew sê berebo kêm bîn. Hemî hemî dikirin 10 mal, heşt mal, xwe dikur nedigeşte 15 mala. Li ber hindê digotê Kanyo mêra. Kanyo mêra ama duhên destinbêjê dixwe şûn hema ê Hema da çine mizgeftê ve. Çine mizgeftê ve. Jinan jî ya jinan jî ya cida bî. Ema tatin kel ed xwe serd kirin û amanê ed xwe lê rê şuştin û Cilkê ed xwe şuştin û belê. Belê heca nû kene bî ku momê îmam gotiye me dinyaya xweş bî kehreba û ava germa hey û siplêta hey heca we tu nebî belê. Gundê hewa bijin her kevin da jî her wêrê bû yan jî li cihekê dîtir bû? Kevin da xortir bî. Xortir bû. Xortir bî sew girkekî Nêzîkî avê bî. Belê nêzîkî avê bî bes Îna sertir û ev gunde jî sê çar cayê hatiye xirab kirin. Belê. Îcar ji ber hindê tenequl dikevtê. Hindek car neqil bî, hindek car neqil nedibî. Ji ber hindê Belê. Wekî tir bêjin derwêş, mirovên zana nava gundê hewe de hebûn, hekîm nava gundê hewe de hebûn, qutabxane dikevin de nava gundê hewe de hebûn. Qutabxane û hekîm û zana me melayê hey hindî ji min bîr e me melayekê bi nav û dengê hey û gelekî zîrek e. Belê. Xwedê jê razî bît. Ya qutabxanê û avê û kehrebê sala 1980 79 hatin. 79 78 heta salên 80. Av û kehreb û qutabxane her sêk bû me hatin. Belê. Qutabxane li 79 heta nûkeya mewcûd e û me derçûyên başê tê de hey, me dixtorê tê de çûy, mamosteyên berêzê tê de çêbî, herwesa dixtor û efserên Pila bilind jê tê de hatiye perwerdekirin vê qutabxana me. Belê. Belê e. Belê. Gundê Hewa bara pitir bêjin cihên guzariyê lê hey. Bes rêkên gundê Hewa piçekê ne dixweşin ku xelî seredana gundê Hewa biketin. Rêka me ya xweş niye. Rêka me ne ya me bi Heger ev cihe yanî niha bêjin heger xelkekî van dîmena dibînî yanî dibêjin vêre kî ve ye ya çawa ye çawa ne. Yanî baştir ew e ku pitir rêk bi van ciha bête dirustkirin. Erê wela hêvîdarîn hikûmeta me çavekî li vê vê vî gelî biket û vê rêkê di gundê me çimkî pê nehdeh gundekê ser vê rêkê û ya xirab jî bî. Ew cihên geşt û guzariyên xweş jî hey heke bên çêken û mesrefê tê de bikin û gund horîkor bî digel hikûmetê û gelek dî Cihên geşt û guzoriyên gelekê dixweşê hey. Belê. Belê. Wekî tir bijin hink wekû bijin mamosta wekû xelkê gundî. Belê. Bara pitir hin demê dixwe bi çi ve diborîn wekû xelkê gundî? Xwedê xelkê gundê me axlebe xir zêborî ne. Evo zêboriya jî bi çi ve mijîlin? Axlebe jiyan nûke. Ya maaşî ve girêday. Ey xidan maaş bît yê maaşî ve girêday û belê nûke ev qeyrana semedatê îşela dê bi kotayî xwe xidan maaş û yê xidan bê maaş yê wekî yek lê hatî. Ev ê dî ev ê maaşe bît yê wacibê xwe ye mamosta mamosta ye yê hey yê pêşmerge camêdî dê çite pêşmerge tiyo xwe wekî dîşme çemekî hey bênê çemê darebenê yê xêr û bereket e em birincî lê dikeyn. Fêqî me yê li hey hinorûk û hijîr û yanî berhemekê boş tînît. Oxo çemê gundê Boqospê gelek û pît e. Belê. Belê erê. Belê wekî tirsê doyê ferse dibêjin çi cara we gulê nebûye di zemanê bav û kalê tewe de ev kaniye hişik bîne yan jî ma her av ya hey. Nexêr hindî me bîre û hindî me bîsiye hişik nebîn. Hişik nebîye. Yê kêm bî. Ya kêm bî. Nûke jî ya ji ve piçekî ya kêm bî. Belê nûke jî ev sala Boran kêm in, ma boran jê destê Rebbil Alemîn de ew zanî şûla xwe yê kêm bî, bes ya hişik bînê çi ca elhemdulîlah heta nûke hişik nebîne. Heca gundê me bo gundê Baqospê gelek avê pê boş bî. Yanî bîsanê mezin bet hatine kirin. Yanî wesa bîn Hecî Bopîr êre bî rehmeta Xwedê lê bî tev saleyê çabe dilovaniya Xwedê. Gotê ber gundî de dehlekê wesa bî hindê gir bî Gote heft roja goyên me tê do bîn berze bîn. Em nûke te be me wêrê bê me ev şîve bî tu bar nake çinkî ne dehl û ne leven û ne di rê ew çiş xir tê de ne. Sebebeke ji ew e ava kêm bî. Belê ava kêm bî. Belê. Bi rastî Seydayê Fersad gundê ew e gelekî xweş e. Me pê ne xweş e yanî em ji dîwana hewa biçîn, dîwana hewa geleka xweş e. Yanî hindî mirov behsa gundê hewa biketin maşallah yanî hin tişt di vî gundî de hey mirov hez ket hema her jiyan di vî gundî de vete serê. Geleka xweş e ya tam e. Wisa eger nezara mirov cehil pêk ve derdikevitir. Bihar e, wextê giya ye. Jiyana gunda xweş e. Jiyana bajêr re jî heta hedekê xweş e. Bes em gundî dibêjîn jiyana bajêr re kî Saxlemtir e. Kî hewsiya ye. Neba hên mal de derkevtiniye. Me heta rexê jîngehê jî me gunda jîngeha gunda paktir ser xwe jîngeha bajêr re jî. Bele rast e kak Seydê Fersat em spasiya te dikin û destxweşiyê jî li hewa dikin hin weko xelkê gundî Hin van asara diparêzin û her dîsan ku xelk jî seredana hewa biketin. Erê wala me hindî me şiyan dabî dê parêzîn û dê xizmeta welatê xwe bikin. Gelek spas te kak Fersend. Ezîzî bi xêr hatin ser çava. Xwedê silamet. Wele biro baxlê bazerî wezmera hema şema mûkê lê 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 soroz bînem way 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 belê hecî kesekê min got. Belê bîneran awe ji bînerî bû kirî dîmenên gundê Baqispê lê devera Zêbariya. Bi vî awayê çandê tevr û kedam şayên me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî kirbitin û dîmenên gundî êk û êk pêşkêşî bîneriya hewên hêja û xweştivî kiribin. Ji van bimînin lê gundekî dîtir û eqarekî dîtir tayê demî xweşî û aramiya da bijîn.